Qeyrana ziman û wêjeya Kurdî. İbrahim Seydo Aydoğan. Civatên ku bi zimanekî bindest dipeyivin ku ji qedexeyên giran derbas bûye, ji zimanê xwe direvin û wî kêm dibînin. Mejî û hişên dagirkirî endamên civakê ji mirovahiya wan bi dûr dixe. Wan bê nasname dihêle. Lewra gava ku nasnameya xweser ji destê mirov tê standin û heger mirov li hember zexta ziman û çanda serdest li ber xwe nede, mirov di ber ava wê re diçe û ji eslê xwe bi dûr dikeve. Pêşiyê bîr dihedime. Lewra bîr li ser zimên ava dibe û bingehê çanda civakî li her wiha yê çanda teka kesên wê civakê jî. Kêmdîtin û bêxatirkirina zimên hingê pejirandina projeya pişaftinê ye û neçarî mirov terka nasnameya xwe ya çandî û civakî dike. Vedguherê ser tiştekî din ku dînamîkên pêşketina wî tiştî li cem wî ne, xwedan bingehekî dîrokî ne û koka wan li cem mirovên nû û çêkirî peyda nabe. Tenê pîneyeke ku dewsa xwe baş nagire. Di serdema dagirkeriya welatên Afrikî de heman proje dihat birêvebirin. Çandeke serdest û mirovên serdest bi zimanekî serdest ve dihat ser axate. Ji ber ku dînamîkên wî zimanî bi awayekî xwezayî ve li cem civaka bindest peyda nedibû, endamên wê civakê hingê ji mecbûrî û ji tirsan xwe li vî zimanê nû digirt ku li welatên dûr xwedan kok û bîreke cuda bû. Li ser pêşketineke gelekî cuda ava bûbû û dûrî xwezaya bindestan bû. Zarokên Afrikî û Rojhilatî yên ku xewna Birca Eyfelê û Parîsê û Big Ben Towerê ya Londonê dît, li hember xetereyeke din bûn. Ji wan re bîreke cuda hat bu ava kirin. Bi canê xwe yê reş an qemer, mîna zarokên spî yên serzerik fêrê çîroka Oliver Twist ya Dickens an Mîrzayê biçûk a Saint Exupéry dibûn. Êdî ji dê û bavên xwe û ji bav û kalên xwe bi dûr diketin. Nema bi çîrokê wan mezin dibûn. Şaristanî bi ser ketibû. Lewra ziman û wêjeya serdestan bi rêya zarokan ve gihiştibû welatê barbaran û axir ew utopyaya mezin pêk hatibû. Dinya hemû bi heman zimanî dipeyivî, heman nivîskar dixwendin, li heman filmî temaşe dikir û dida pey heman hêvî û xewnên çêkirî. Herçî dagirkerî û yekkirina şaristaniyê ye, îroj bi rêya vegirtina welatan ve pêk nayê. Şiklên wê yên dema me pêdiviyê bi koletiya fizîkî û wêrankirina erdên dûr ve nabîne. Di vê şaristaniyê de cih ji wêjeyê re nîne û heger hevê jî ne wêjeyeke xwedan erkên civakî û rewşenbîrî ye. Tenê berçovî ye û encama simülasyoneke mezin e ku felaketa mirovahiyê jê peyda dibe. Têkçûyîn û mirina çalakiya nivîsandinê ku divê bi bikêrî perwerdehiyê û parvekirina zanînê were. Di rewşeke wiha de ziman û wêjeyên bindestan nikarin hebin. Ji bo parastina hebûna xwe, bîra xwe û çanda xwe pêwîst e ku pêşiyê bizanin serdestên xwe red bikin. Heta ku ev redkirin pêk neyê, bindest teva her tiştên xwe dê di nava êrişên çandên serdest de bihêlin û wenda bibin. Lewra dagirkeriya nûjen û projeya bişaftina ser bi şaristaniya çêkirî ve metodên xwe bi awayekî pragmatîk adapte dike û ew jî diguherê. Pisporê wan yên zîrek hene ku pêşî siyasetmedar û rêvebir bûn. Bi dûre dibin rewşenbîr, nivîskar, hunermend, bazirgan. Feqîrên bindest nexwedî alavên têgihiştinê ne û heger neyên hişyar kirin nikarin vê qederê biguherînin. Piştî van çavderiyên giştî, mirov êdî dikarî behsa civaka meya Kurdan bike. Sala 1925 yekem projeya qirkirina çandî bi awayekî fermî hat aşkere kirin. Abdulhalik Rendayê ku serokê Meclîsa Tirkî bû, wê hingê li ser rapora ku pisporan amadekiriye pêşniyar dike ku kesên ku bi Tirkî dipeyivin werin xelatkirin û yên ku bi zimanê din dipeyivin werin cezakirin. Çand û ziman û stran û govendê kevin di çavên xelkê de werin xerabkirin û weke tiştên kêm û pîsik werin nîşandayîn. Mahmud Esad Bozkurtê ku wê hingê wezîrê karên hundir e, dibêje ku pêwîst e ew kes li nava civaka Tirkî bêne belavkirin pêyî ku bikarin getoyan ava bikin. Da ku bi demê re hêdî zimanê xwe ji bîr bikin û bibin Tirk. İsmet İnönü'yê ku serokwezîr e, hingê derba dawîn lê dixe û diranên tûj nîşan dide. Heçî kesên ku li dijî Tirkîzmê derkevin, em ê wan bipelçiqînin. Yani hem projeyeke kedîkirinê heye, hem projeyeke bişaftinê heye, hem jî çavtirsandin û zordarî heye. Ew proje îro jî li dar e, şikil guheriye, xwe adapte kiriye, xwe makyaj kiriye, kincên nû lêne, lê her ji heman avê ve dixwe. Ruhê wî jî têde diçe, dixwaze ku tu wenda bibî, dike û nake nikare bite û ev jî wî tuştir dike. Weke ku ji daxuyaniyên her sê rêvebirên Tirk jî aşkere dibe armanca wan berî her tiştî herfandû û tunekirina zimanê Kurdiyê ku hingî mehdê wan jê digele,
yan jî hingî jê ditirsin, naxwazin navê wê jê hildin. Ji ber wê ku heta niha di qanûnên qedexekirinê de jî û di qanûnên serbestkirinê de jî ji binî ve navê zimanê Kurdî nehatiye hildan û nehatiye gotin. Deselatariyên berê jî tim dibînî re projeya xwe ya bişaftina ziman û çandên din bi ziman û çanda serdest ve datînê berxwe. Lêbelê bi awayekî fermî qedexe di dewra Osmaniyan de nehat bû ser zimanê Kurdî. Çanda qedexeya zimanan bi avakirina komara Tirkî ve peyda bû. Çalakiyên zimanekî wiha ku bi qasî 100 salan ji her alî ve bûye armanca êrişên tûnekirinê, bi taybetî jî wêjeya wî dê tim di nava qeyranekê de bê, di nava hebûn û nebûnê de bê. Ziman hatiye siyasî kirin, di çavên xelkê de hatiye pîs kirin û bi çalakiyên terorîzmê ve jî hatiye nirxandin û ceza kirin. Hingê helbet xelk dê jê birevin, delîla vê yekê li ber çavan e. Gava ku derfet hat dayîn ku zarok bikarin li dibistanan zimanê Kurdî jî bixwînin, tu sînor li ser hatin danîn, bi zîrekî û bi konetî. Yek zarokên di biniya 10 salî re nikarin tercîha zimanê Kurdî bikin, yanî li wan qedexe ye. Du yê din jî heger tercîh bikin jî mamoste nîne. Lêbelê divê em safik jî tev negerin. Zarok divê di nava malê de fêrî ziman bibin û birêya dibistanan jî li ser wî zimanî werin perwerdekirin. Ji xwe îstêdama bi wî zimanî neguncawejî. Hingê ew ziman ji bo bazara aborî nebalkêşe. Yani ji bilî sînorên qanûnî her wiha sînorên bazarî jî hene. Navê vê stratejiya fermî xapandin e, simülasyon e. Deka îcar em lê bifikirin, ka gelo rewşa wêjeya Kurdî dê çi bibe di vê rewşa civakî û siyasî de. Bersiva wê hêsan e, qeyraneke daîmî heta ku Kurd bibin serbestên welatên xwe. Em tim dibînin ku nivîskar ji weşangeran gazindan dikin, behsa nebûna bazara Kurdî dikin. Bi dengekî nizm behsa bê qalîtebûna berhema jî tê kirin. Lê ew babeteke din e. Yani heger Orhan Pamuk û Milan Kundera an William Faulkner, an Kafka, an Marquez bi Kurdî binivîsînin, gelo ew ê bi 100,000 werin xwendin. Em êdî xwe nexapînin, divê em rastiya xwe bibînin. Ziman û wêjeya Kurdî bi hejmara nivîskarên baş û bi roman û çîrokên bê hempa ve bi pêş ve nakeve. Xwendin ne çandeke rojhilatî ye. Bi ser de bazara Kurdî jî ji ber sedemên ku me li jorê behsa wan kir tune ye. Zarokên ku li dibistanan tercîha zimanê Kurdî dikin û xwendekarên beşên Kurdî yê zanîngehan jî di nav de naxwînin. Li zanîngehên Artuxlu, Dicle, Çewlêk, Alparslan, 100. yıl em dizanin ku beşên lîsansê û masterê hene û niha hin xwendekar doktorayê jî dikin. Heta niha zêdetir ji 5,000 kesan diwan beşan de derbas bûne. Hûn dev ji berhemên wêjeyî berdin, berhemên akademîk yên Kurdî jî nayên xwendin û kes goh nadê wan. Min par ji weşangerê xwe pirsî û ez pê hisiyam ku pirtûkê min yên ser ziman û wêjeya Kurdî ku ji lêkolînên berfirehpêktên hê çapên xwe yên hezarî xilas nekiribûn. Min li rêzîmanên Kurdî yên vê dawiyê nihêrî. Tenê di rêzîmanekê de ew lêkolînên min weke çavkanî hebûn. Yani em naxwînin û nexema me ye jî. Hingê xwendeyên me jî ji ber hemên Kurdî direvin, weke cinê ku çav li hestinî bikeve. Divê em kumê xwe deynin ber xwe û baş bifikirin û dev sloganên ser tora civakî berdin. Qeyran ne di ziman û wêjeyê de ye, di nava me de ye. Lewra me hê jî fehm nekiriye, kolonî di mejiyê me de ye. Heta ku em kolonya herî dawîn jî hil neweşînin, em mehkûmê mirinê ne. Bila kes nebêje ku Kurdî ji mirinê xilas bûye. Lewra ew jî stratejiyekê xapandinê ye. Zimanê ku nebe zimanê fermî dê her bimre û wenda bibe. Çanda me û bîra me jî pêre. Nifşên sibe rojê dê memê alan siyabend û xecê, an jî şengê û pengê, an jî çîrokên hûtan û pîrhevokan nas nekin. Ew ê keçika kumsor û alîsî li welatên ecêb nas bikin û bidin peykî rojkên ku kes nizane bê ew ê wan di kîjan tunela re bibe, nava kîjan qadên qirkirinê.